Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Xwedê Teala rojiyet Remezanê ser me ferz kirî da ku em bibîne mirovêd muttaqî, da em bibîne mirovêd xwedêtirs. Ku çawa Xwedê Teala dibêjtin, Eûzu billahi mineşşeytanirracîm, Ya eyyuhellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kema kutibe alellezîne min qablikum leallekum tetteqûn. Xwedê Teala dibêjtin em bibîne mirovêd muttaqî, mirovêd xwedêtirs. Bîne ew mirov evêd ku Xwedê Teala pê razî. Xwedê Teala her tiştekî bo me kir bîte ferz û kir bîte wacib bo me, bi hindê de em Xwedê Teala li xwe razî kein û Xwedê Teala li me razî bîtin. Em seh kenî ka pênasa teqwayê çi ye? Ulema gelek pênasê daye teqwayê, bes pênasa here ciwan eve ye ku Îmam Elî razîbîne Xwedê lê bît bo teqwayê kirî û dibêjîtin, Eve ye, El-xewfu minel celîl, mirov Xwedê Teala bitirsîtin, mirov bê emrî Xwedê Teala neketin, mirovî hemû gav tirsa Xwedê Teala li serê mirovî de bû, di dilê mirovî de bîtin, mirov heste bi reqabeta Xwedê Teala biketin, eve ya êkê. Yo dî dibêjte te, Wel-emelu bit-tenzîl, mirov emelî bi Quranê biketin, wextî Quran dibêjte mirovî xeybetê neke, direwê neke, nemamiyê neke, heramiyê nexwe, şehade zor nede, Pişta zalimî û pişta mirovê bêbext negire, ê divê ti mirovî tiştey neketin, xwe li dîr pêxîtin. Wextê Xwedê Teala bêjte mirovî rojiya bigire, nivêja bike, xêr û çakiya bike, harîkariya feqîr û hejara bike, başiyê bike û sedeqa bike, ê divê ti mirovî tiştey biketin. Eve ye, ya sê wel qenaetu bil qelîl, mirovî qenaet bi kêmî hebîtin, mirovê razî bîtin, ew tiştê Xwedê Teala da mirovî mirov Her ker kêm ji bît mirovê razî bîtin, mirov şikra Xwedê Teala biketin. Mirov ne ji berev heramî ve biçitin ku bêjin de xurtî û zêde ketin. Ne xêr divêt mirovê razî bîtin ew çitê Xwedê Teala de mirovî bila kêm ji bîtin. Madem Xwedê Teala bo mirovî nivîsiye mirov hemda Xwedê Teala ser biketin. Ew besê mirovî ew baş e bo mirovî. Wextê Xwedê Teala daye mirovî Xwedê Teala bi mirovî nivîs. Xala exîrî eve ye bêjtê, El îstî'dadu li yewmir rehîl, mirov xwe amade ketin wextê ku roja barkirinê. Ev dinya muweqet e. Ev dinya muweqet e dê mirov muwekî kêm vê dinyayê de jîtin. Em her û her vê dinyayê de namîn. Divêtin em karê xwe bikin baş. Em gelek taetî, gelek ebdêniya Xwedê Teala bikin. Ê ku we bikin wextê ku em biçîne vê dinyayê derbas bibîn û biçîn bar bikin vê dinyayê em bar kein, Xwedê Teala li me razî bîtin barê xwe sivik kein. Sehkenî roj çawa zî çin. Em sehkenî her êkê li me wextê jiyana wî çend rojek in, çend saetekê dikêm in. Her wextekî çîtin, her deqeke çîtin jiyana mirovî çîtin û mirov berf qiyametê çîtin. Bendê divêtin mirov gelek gelek xwe amade ketin û xwe hazir ketin, ê ku we biketin, wextê ku pişta lîqaa Xwedê Teala şermizar nebîtin û yê rîspî bû serbilind bîtin.